Li Til Temirê bîneran hêja sûcekî kuştinê yê ecêb rû dabû. Helbet ji wê û şûn de hêzên ewlekariya hundirîn ketin nava tevgerê, lêpirsîn kirin, lêkolîn kirin hetanî ku gihaştin van sûcdaran. Di wê bûyerê de bavekî malê hatiye kuştin û li dû wê digeriyan ka kê ew kuştiye û bi çi rengî. Piştî ku hêzên ewlekariyê li dû wê geriyan karîbûn wan sûcdaran bigire û mikurhatinên wan jî belav bike. Derket ortê ku hevjîna wî zilamî û layê wî bi hevdû re ew kuştine. Li gor ku di mikurhatinên xwe de dibêje ku ew bav ji wan re ne baş bû, pir zilm li wan dikir, heta di dawiyê de gihaştin wê biryarê û plan kirin ku wî bikujin. Piştre cenazeya wî veşartibûn, lê belê hêzên ewlekariya hundirîn lêpirsîn kirin, geriyan hetanî ku karîbûn van sûcdaran zeft bike. تزوجت بال 2007 عندي ثلاث أولاد وبنتين. Ez ji sala 2007 an de zewicî me. Sê kur û du keçê min hene. Ji dema min ew kir, jiyana min di axînê de ye, lêdan û gotinê nexweş. Di nava sê û çar mehan de ez pê re nediaxivîm. Piştre em ji Sûriyê derketin. Em hatin vir û min jê re got fedweyekê ji min re bibîne da ku ez li gel zarokê xwe bimînim. Got na, qîmetê te û yê kûçikan yek e. Ez vegeriyam mala bavê xwe, piştre hat da ku min vegerîne. Dema ez vegeriyam, got min ew vegerandiye da ku ez wê birezilînim. Li pêşiya çavê min li kurê min yê 13 salî dixist. Min nikarî tiştekî jê re bikim. Kurê min hat li gel min û got, Yadê ev çi jiyan e? Di wir de me plan kir ku em wî bikujin. قررنا نقتله يوم الجمعة بالليل آخر الليل جينا علي أنا وأمي الساعة 3 بالليل أمي شايلة ساطور وأنا سكين. Me plan kir ku em wî roja înê bikujin. Ez û diya xwe saet sisiyê şevê hatin li gel wî. Di destê min de kêr û di destê dayika min de satore heye. Diya min li serê wî da, rabû û kir hawar. Piştî hawara wî, diya min careke din lê xist. Piştre min jî kêr li pişta wî xist. Me bavê min rahiştê û derbasî odeyê kir û me kîs avêtin li ser wî. Piştre min cihê cenazeya wî kola û dema ji me dihat pirsîn, me digot erebeyek hat û ew bir. ثاني نهار بالليل كملت حفر القبر سويت له لحد.